هێزن لەشکریە رووسیا ev hêz ku ji vê bargeha li Bakur Rojavayê bajarê Kobanê li nêzîkî sînorê Tirkiye di sala 2021 da derket, dîsa vedigerê vê cihî. Ji aliyê xwe ve, hikûmeta Tirkiye ev bûyer bi awayekî fermî pêşwazî kir. Ev helwesta Tirkî, nîgranî û tirsa neşteciyan zêde kir, ku li pişt perdê li hevkirineke navnetewî çê bibe, mîna ku li Efrîn, Serê Kanî û Girê Spî qewimî. قلق چکر سر ملت کوبانی یعنی انه جبو چه وگریا هات خاصتا انه او ترکان نوبری وان خوش اجی فدوی داره دام ام تشکی بالا ما رحتسس کرد انه هاتونا وان يعني نزكبونا روس وتركي همبر هفده يعني ترسكي ناف ملت داشت که ناف ما داشت که لدنیرین جدا جی آلی رونشتوانên din yên Kobanî dibînin ku hebûna hêzên navnetewî ji bo aramiya herîmê erêniye. Va propaganda ku vê dawî şeklê ku Rûsya vegiriye dibêm heta kîjan astê pozîtîv an negatif dibêm pozîtîv e wekû hêzeke navdewletî bi bandor di piştî bandora koalisyona navnetewî û Amerîka Rûsya dibîne dereca didiyan li astê didiyan. Beşek ji hemwelatiyan divê bawerî dane ku Rûsya û Tirkiye tenê girêngî didin bercewandiyên xwe yên li Sûriya dûrî bercewandiyên gelê Sûrî. Yani çe Türkiye ve çe Rusya ve peyman da navberê wan da he kirin û firotan he bazar li ser rewşa Sûrî û pêşa rewşa Sûrî û xelkê Sûrî tê kirin te navberê wan da û te carî jî bawerî bi vak hêzanan nên. Siyasetvanên Kobanî di analîzên xwe de pêştir diçin ku sedema vegera bargeha Rûsî û dayîna hêzeke medyayî ji bo wê bi vegera hêzên Emerîkî bû deverin ku berî niha jê vekşiya bûn girê didin. Her wiha piştrast dikin ku bûyerên niha li rojhilata navîn û pêşbîniya derketina şerên mezintir hîst ku hêzên navnetewî li Sûriyê bi cihbûnê xwe zêde bikin. Heger şerekî mezin peyda bibe li vê mentiqê wê Sûrî senterê wî şerî be. Ji ber vî hawî jî belkî sedemekê dîn carekê dîn Emerîkanan û Rûsan dixwazine qewaidê xwe li mentiqê hinekî dîn qewûmtir bikin. Siva sedeme. Piştî vekşîna hêza Emerîkî ji Kobanî di sala 2019 da bi dagirkirina Tirkiye ji bajarên Girê Spî û Serê Kanî bi hevkirinekê di navbera her du hikûmetên navborî û gefên li ser Kobanî, hêzên Rûsî û rejîma Sûrî ji vê yekê sûd wergirtin û biriya danûstandinan li gel hêzên Sûriya Demokratîk cihê xwe girtin û bi awayekî bihêz ji bo bercewandiyên xwe kar dikin û gelek rêkeftin jî bi Tirkiye re birêva dibin. Kurdan ji kevin da gotine hevalê Kurdan tinene ji bilî çiyan. Lê Kurdên Kobanî dibêjin ku çirên wan jî tinene demên tengasiyê de berê xwe bidnêkê. Bêhêvîne ku aramî pêk were û beleyên şer ji wan dûr keve. Ji bo dengê Amerîka, Rûdwan Bêzar, Kobanî.